Bi beşdariya 43 kompanyan û 6 dewletan pêşangeha bazirganiya nêvdewletî li Duhokê hat vekirin. Ev pêşangehe bûma wê 10 rojan dê berdewam bît û piraniya kelûpelên navmalî û xwarinê û biharatên Misrî û Hindî têne dîtin. پێشانگەکە ساڵانەیە و ما گرێبەست گەل چەند کۆمپانیەت مصری و هەندێک کۆمپانیەت پاکستانیە و هندینە و سنیگالینە و چەند کۆمپانیەکیش عێراقی هاتنێش وەزارەتە پیشەسازیە عێراقی بارەپترە کەلۆپەرێت ناوماڵێنە و خواردنێنە وەک مصری vên ku sîka xwe bazarê xwe Herêma Kurdistanê berfirehtir lê bikin û alogora bazirganîna beyna Misrî û Kurdistanê berfirehtir lê bêt û berapitir ku bazirganet Misrê bêne vê û yek Kurdistanê pitir têkeriya bikin û şereza bin ku kelûperêt Misrî bêne Kurdistanê. Beşdariya dewleta Misrê bi gelek gelûpelû û gelek kompanyên bazirganî yên Misrî di vê pêşangehê da cihgirtiye. أهمية التبادل التجاري ما بين مصر وما بين إقليم كردستان گرنگیا لێکبوهارîna bazirganî di navbera Misrê û Herêma Kurdistanê hevkariyek navdewletî ye bo bazirganiya li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Wê di heman demê de Herêma Kurdistanê jî bazirganiyê bi Misrê re bike. Me kelûpelên Misrî anîne û yên Xan Xelîl û xwarina Misrî ya navdar koşerî. Welatiyên parêzgeha Duhok qesda vê pêşangehê dikin ji bo kirîn û dîtina kelûpelên Misrî û Hindî û Senêgalî û Pakistanî û Iraqî. Hebûna va cora pêşangeha tiştekî can e helbet dizmin bixwe bû carekî ez wek filgorûrê mesela bijîn Misrê, Hindê, Senêgal bibînîn yani dev min tiştekî xerîbê hey gelek tiştekî can e wê xerîbe yê berketiye yani heker ev tiştet berdewam bin yê me biçîne wêrê ew bêhne wêrê. Selam balayî dengê Amerîka Duhok.